Belê temaşevan hêjan bêhtir me rawestin li ser girtin û revandina nivîskaran li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve em ê biçin Dihokê li gel Serokê Liqê Dihokê yê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Herêma Kurdistanê Mamoste Hesen Silêvanî. Mamoste dema te baş be. Dema we baş ser çava. Mamoste hûn wekû Yekîtiya Nivîskarên Kurd yên Başûrê Kurdistanê yên Herêma Kurdistanê hûn çawa li girtin û revandina rewşenbîr û nivîskaran dinerin? Azadiya mirovan, azadiya peyvê divê herdem bête parastin. Em li Yekîtiya Nivîserên Kurd li Dihokê dijî girtina her nivîskarekê Kurd în li kê derê bit û li kîj parça Kurdistanê bit. Belê. Divêt azadiya nivîserî herdem parastî bit û ev nakokiyên siyasî nebin delîveyek ku kerb û kîn li ser nivîser û rojnamevan û hunermendan bêt holê. Em hêvî dikîn ew aliyê Mihemed Emîn Se'dûn girtî weke endamekê desteka Rêveberiya Yeketiya Nivîserên Kurdistanê li Sûriyê zûtirîn wext bêt berdan ji bo rêzgirtina peyva kurdî, rewşenbîriya kurdî, hêza kurdî. Ev nakokiyên siyasiyên partiyên me yên Kurdistanî bigiştî bila bandora xwe neavên ser nivîskara û vê meydana rewşenbîrî. Çimkî nivîserê Kurd hêza miletê xwe ye, qelemê Kurdistanê ye. Em digel bîr û bawer û hizrên azad în. Ji ber hindê em ê li Dihokê bi navê hevalên xwe em girtina her nivîskarekî Kurd şermezar dikin. Baş e mamoste Hesen, we tu peywendî yan hewldan yan destwerdan kiriye ji bo serbestverdana van nivîskaran yên ku ji aliyê PYD'ê ve hatine girtin? Serokê Yeketiya Nivîserên Kurd, Melbendê Giştî Kak Emen Botanî û cêgirê wî Kak Azad Ebdulwahid em di peywendiyê de ne ku bi riyên fermî peywendî çêbibin û em hewl bidîn bişêne bi riyeka Riyeka qenc nivîserên Kurd li wê dirê bên berdem. Baş e, li Rojavayê Kurdistanê Mamoste Hesen beriya niha PYD'ê siyasetmedar çalakvan digirtin, ciwan ji bo leşkeriya neçarî digirtin. Niha dest bi girtina nivîskar û rewşenbîra kiriye. Ev yek nîşana çi ye? Belê, carek din zehmet nebe. Pirsa min ew bû, PYD'ê beriya niha siyasetmedar, çalakvan, ciwan ji bo leşkeriyê digirtin, lê niha dest bi girtina helbestvan û rewşenbîran kiriye li Rojavayê Kurdistanê. Ji ber çi? Yanî ev yek nîşana çi ye li gorî nerîna we? Em carek dî dê dubare kin. Me digel girtina çu nivîskar, hunermend, rojnamevanîn ebeden ji aliyê çu hêzên Kurdistanî. Bila nivîskarên Kurd herdem di serbestî û azadiya xwe de bijîn. Bila qeyd û merca li ber wan nebeynin. Em nabînîn ku ev nakokiyên di meydana siyasetê de Bandora xwe bi vî rengî xirab balên ser nivîsera. Em daxwaza azadiya her nivîskarekê dikîn ku îro ke girtî be. Belê, Serokê Liqê Dihokê yê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Herêma Kurdistanê Mamoste Hesen Silêvanî ji Dihokê tu li gel me bû gelekî spas.